Temaşevanên hêja dem baş îro hevpeyvîneke taybet ez ê ji we re pêşkêş bikim behsa pirsên gelekî girîng bikin di vê hevpeyvînê de. Em ê behsa Kurdistanê bikin, behsa Kurdistana Osmanî bikin û dabeşkirina Kurdistanê di navbera du dewletên Sûrî û Iraqê de gelek mijarên girîng hene. Mîvanê min jî bêguman gelekî girîng e. Doktor Azad Elî ye, lêkolîner e, akademîsyen e. Li stûdyo vê derê mîvanê min e. Ez ê van pirsên girîng bi mîvanê xwe re gotûbêj bikim. Doktor xêr hatî. Xêrdar bî. Gelekî spas. Kêfxweş bûm careke din te dibînim. Spas. Te vê dawî pirtûkek nivîsand ser xêrê be pirtûkeke yani dokument dokumenteke dikarim bêjim. Lê dixwazim ji vir dest pê bikim doktor. Meselen li roj avayê Kurdistanê aliyên siyasî jî piranî xelk jî bêhtir li wê derê behsa navê Kurd tê kirin. Yanî heta piraniya partiyên me navên wan Kurdî ne. Kêm behsa Kurdistanê hatiye kirin. Te di pirtûka xwe de behsa wê yekê kiriye ku Dêre Zor jî Kurdistan bûye. Dixwazim destpêkê vê bizanibim. Te ev pirtûk çima nivîsand? Te çi pêwîst dît ku vê pirtûkê binivîsî? Destpêkê de bo min zanyarî, zanîn, zanistî pir muhim bû ji zarokî ve. Û zanîn di ziman û kulturê kurdî de tişkî pir ferah e. Zanistî hinkî tengtir e. Civakên avakirî li ser zanînê û zanistiyê pêş dikevin û şaştiyê wan kêm in. Ê me civaka me ji ber Derfet nehatiye li ser zanîn û zanistiyê bê avakirin û bi rê ve herê, şaştiyê me pir in. Di meselê me yê serekî de wek Kurd û Kurdistanî jî. Ji ber vê yekê jî ji mêj min dixwest ez pirtûkeke hinekî giştî ji bo dîrok, cografî, deselatên Kurdiyên kevin, prosesa pêşketina Kurdistanê û civakên wê di hezar salên dawî de binivîsim. Ew jî me hinekî guvaşt û navnîşan me kire Kurdistana Osmanî ji ber ew sistema îdariya ji bo Kurda di sedê nozdehê de bi ferehî hatî tesbîtkirin di bin sîbera û sêwana dewleta Osmanî de bû dibê pêgehek siyasî, dibê dokumentek, dibê piştgirîk ji bo kêşeya Kurd li vê serdemê. Û ez vê munasebetê gelkî spasiya wê tîma lêkolerên Kurd ê ku li Stenbolê pirtûka Kurdistana Osmanî bi Kurdî û bi Tirkî derxistine. Ez pir spasiya we dikim ji ber wa moralê min xurt kir ji bo ez vî navî li vê pirtûkê bikim û ez lêkolînê di vî warî de kûr bikim. Te min xwest vê bizanibim yanî hemû ev pirtûka te dokumentek e yanî hemû bi belge û bi dokument e piştrast kiriye ku Kurdistan e meselen. Dêrezor jî Kurdistan bûye. Dêrezor çawa Kurdistan e? Belê, belê. Pir muhim e. Yek wek derbasbûna vê pirtûkê em ser nasnameya mileta rawestan. Navkirin, navkirin, binavkirin nasnameyê didê. Û mirov insan jî û civak jî xwe xwe bi nav nakê. Yanî Kurd Kurd belkî dor gor nêrîna min û lêkolîna min Kurda navê xwe nekiriye Kurd, xelkê navê wan kiriye Kurd. Ji cihekî taybet hatiye. Û her wiha Kurdistan jî. Ji ber ku me nas kin civaka Kurd ya resen ya di vê cihê de. Kurdistan bi kurtî sedê nozdehê de wateya xwe ya siyasî bir. Ji bo serxwebûnê, ji bo welat li ser bingehê netewa Kurd bê avakirin û ji bo serxwebûnê. Ji ber vê yekê jî berdewamiya wê di sedê bîstê de hat qedexekirin. Gava Kurdistan serbixwe nebû di demê piştî Cenga Yekê de, demê çêbûna dewleta neteweyî, dewleta yek netew çênebû, van deselatdar, van hikûmetê ku Kurdistan perçe kirine li ser hevdû, çemka Kurdistan weke watek, weke me'nek siyasî qedexe kirin. Lê nikarîn Kurd qedexe bikirin. Rastiyek heye jî me daye xuyakirin tevgera azadîxwaza Kurdistanê di ser sedê nozdehê de piştî hezar û bîstê, 1920 bi taybet bûn dinêrîn. Yek serxwebûna Kurdistanê dayrek dixwazê, ê jî mafê Kurd dixwazê wek civak. Eva gelekî hat xuyakirin piştî sala 1940 û 46ê. Di bin sîbera dewleta Sûrî de ji ber Kurd lawaz ketin, Komara Muhabadê têk çû, cenga duê de Kurdan nikarî tişkî qizinc kin, her wiha diya yekê de jî di vir de rewtek alîk rîlatiya siyasî weke nenbûnek siyasî got em ê wek Kurd xebat dikin çarçewa Sûrî de. Û çemkek hat bikaranîn ne rast e welatiya Sûrî û filan kes welatpariya Sûriye Sûrîkirin çêbû. Her wiha beriyê 50 salî Erebkirin hebû. Piştî 1946ê li Sûriye Sûrîkirin çêbû. Edî kêm behsa Kurdistanê hate kirin. Hat kirin bes qelenê wê siyasî buha bû. Tiştekî din di pirtûka te de di pirtûka xwe de dibêjî ku Enbara Iraqê, bajarê Enbarê Iraqê ji Enbara Kurdî hatiye, bajarekî Kurdistanî ye. Belgeyên te çi ne? Belge coğrafiya serdema yekê ji Îslamî ye. Ew coğrafiya ku ku Yonan û Împaratoriya Îranî danî zanyarê wa û yek ji wan kesê weke meselen em ê bêjin Strabon. Strabon damêzrenênê coğrafiya nûjen e 2000 sal berî niha. Ewa teva tekez kir ku Çemê Firat sînorê welatê Erebî ye. Başûrî welatê Erebî û rojhilatê wî Başûr û rojhilatê Çemê Firat. Başûr û rojhilatê Çemê Firat welatê Erebî nas kirine. Cografînas û dîroknasê Ereb û Misirman piştî wê jî ev tekez kirine. Got Cizîr ne welatê Ereba ye. Yek ji we Ibn Hewqelê li Nisêbînê dima. Nisêbîna me dibêjê em Ereb berê de hebûn li vir, hozê Erebî, lê qet min nediye kesî gotî Cizîr navbera Dicle û Firat de yanî Mîzopotamya welatê Ereba ye. Me ev şopand, mer derket ku herêma çiya hebû. Kohistan û Qohistan eva Istexrî dibêjê. Bajarekî pir muhim Helewan hebû. Bakur Rojhilatê Bexdayê ew beşek ji wê welatê çiya ye yê gotê naskirin welatê çiya û hin şirove dibêjin ev welatê Kurda esas e. Ew bajarê duê Helewan cîgirê Medain bû paytexta Sasaniye. İmparatoriya Sasanî împaratoriyek Kurdî, Farisî pirreng bû. Lê vê cê di wir de jî dibêjî embar li ser Helewanê ye û cihê genim û cewa ye û cihê Kurda ye. Yeqûbî û Stexrî û heta dawî hemî cografînasê Ereb dibêjin. Fe ji ber wê me tekez kir. Piştre tişkî pir balkêş hebû ku Şapûrê Sasanî sala dor sê sedê sê sed û sedê çarê sûrek wekî ya Çînê mezin danî ji Hît û Enbarê wir de ta Kuwêtê ji bo Ereb koçberî dewleta Sasanî nebin yan jî vî alî çemê Firat nebin. Dêrezor heman Dêrezor balkêş bû ji bo min şok bû. Yani tu cara me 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 nizanî Dêrekşor bajarokî Kurd e, kelhek Eyûbî bû û fere bû. Gava cografînasê Osmaniya nivîstin 200 sal 300 sal berî niha ew li ser Diyarbekirê berdan. Kom go ji aliyê îdarî ve Kurdistana Osmanî çêbû ferhebûna wê de bûne heşt wîlayet ew xwe îyalet e. Yani îyaletek mezin e, heşt wîlayetê Kurdî û senceqa Dêrezorê ya serbixwe. Eva he balkêş bû. Piştre dokûmenta 1970 ku Mark Sykes wextê cografînas ji bo cografiyê ya şahê Brîtanya Royal Geographic kovara we derdixist hatiye pişkinîn kiriye û lêkolîn li Cizîrê çêkiriye. Gotiye ev bajar piraniya wî Kurd in. Dêrezor. Dêrezor. Vêca bi heva hat girêdan bû cem me rastiyek Kurd in û me hin cedwel çêkirine got çi bajarok û bajar û herêm li ser Kurdistana Osmanî bûn. 1950 giha giha 50 qeza. Pir mezin e û di nava wê de di nîvê wê de wîlayeta Mûsil ya ku Herêma Kurdistana Iraqê û herêma niha temamen nav de bû û heta 1910 15 bîstê jî yek bajarok û bajarê erebî di wîlayeta Mûsil de nebû. Doktor balkêş e mesela ev tiştê ku tu behs dikî diyar dike ku Kurdistan gelekî mezin bûye berê. Yanî Kurdistan biçûk bûye niha. Kurdistana ku niha em behs dikin dibînin ji Kurdistana berê ku tu behs dikî û dîrok behs dike biçûktir e. Eceb e. Sedema wê zêdebûna biyaniyên ku hatine li Kurdistanê bi cî bûne û kêmbûna hejmara Kurdan e yan jî sedemeke din heye? Ev pir girîng e ev pirsyar. Di destpêkê de wek me gotî xerîta Kurdistanê çend rengê wê hene. Yek jî xerîte nexşeya mirovayetî yanî ya coğrafya sukanî, coğrafya insan, civak. Ya di duê coğrafya siyasî. Esasê û bingehê netewa Kurd û civakên Kurd civakek pir fera bû, bi milyona bû. Ji ber wê yekê ji me document anîne çiqas miletekî pirreng û pir bû bi milyonan. Ji herêma Faris diçe heta Enqera. Û ev documentê erebî û yê xeyrî wê jî me anî ji bilî wê jî. Fe ez dixwazim bidim xuyakirin Kurdistan ji aliyê demografî ve û civakî ve pir fere bû. Û di hundirê împeratoriyê mezin de xwedîtiye. Ji destpêkê de împeratoriya Mîdya û were. Yan jî memleketa Mîdya got em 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 ew tecawuz bêjin dî împeratorî heta ya îslamî de tim xwe yek yek dîtiye û fereh. Miletê biyanî jî hatine. Lê gava dewleta netewî sedê bîstê de hat çêkirin Rojhilata Navîn, Kurd dabeş bûn. Di vir de dewleta netewî yek ji karê wê netewê ji xwe re çêdike. Netewê li gor xwe. Yanî gava Sûrî de Ereb ne pir netew bûn lê Brîtanya û Frensa biryar dan ku bê dewletek Erebî. Û melik ji Siûdiyê Feysel anî. Piştî ew nimûne gelkî pêş neket di warê hikûmdariyê de Feysel anîne Iraqê. Feysel carna xwest erebkirinê bike, kiriye jî. Dewlet netewa xwe çêdike. Her wiha Tirkiye xebata wê ya esas. Di 50 salê ewil ji Cumhuriya Tirkiye got Kurda bihelînê, bişefînê û Tirka ji derve bînê û Tirkkirinê bike. Hemberî siyasetê dewleta civak divekişê. Civat vekişî. Baş e. Eşîretên Ereb kengî hatine Kurdistanê, çawa hatine Kurdistanê? Pir muhim e. Welatê Ereba bi zimanên biyanî dibêjin Erebiya û welatê Ereba ew qewara îro dewleta Erebiya Siûdî û derdorê wê gendavî. Evaha xirabûnek ekolojî, xirabûnek jîngehê pir mezin çêbû. Di wir de rewş lawaz bû. Hozên erebî li pey kêrê, li pey avê çûn bakur dihatin. Tim ji başûr hatine bakur. Û tim mereqa wa çemê Firat û Avayê bû. Heta di Quranê de jî, Qurana pîroz de jî gelkî behsa çemê Firat û Avayê dikin. Derd û mereq bû ji bo hozê ereb, ji bo kultûrê erebî bigihine wê avê. Û tim hewl didan ku derbas kin. Berî îslamê û piştî wê jî. Wek me gotî heta Şapûr Sûr danî pêşiya we. Lê piştî îslamê diyardekneh çêbû. Berî îslamê civakî bû. Koçbûnek civakî bû. Û hatine û derbas bûne nav Kurda û hin ji wa bûne Kurd. Piştî îslamê bû rewşek neh. Bû siyaset, bû deselat û bû belavkirina ayînê. Ereb gelekî koçber bûn destpêka îslamê de ji ber civaka wa cihê wayê esas de xerab bû. Baş e hatina îslamê û hatina wan eşîretên Ereb ji bo Kurdistanê bi armanca dagîrkirina Kurdistanê bû yan jî armancek wê ya din hebû? Ne, siyaset bû. Belê. Ji ber sedeyekê de berî 100 sal biqedê li Iraqê yek nav Erebî nebû. Ji Kufa û Besra heta Hewlêrê yek nav Erebî nebû sed saleyekê ji Îslamê de piştre Erebkirin kirin. Yani hatina diktor hatina Îslamê destpêka Erebkirina Kurdistanê bû? Tevgera fituhata tê navkirin û xwe çemkek piraniya wê çemkek Îslamî ye yani em nikarin bêjin zanistî ye. Û gelekî jî di edebiyatê Erebî û Îslamî de xezû jî talankirin kar tê kirin. Ji ber wê yekê jî giraniya wê siyasî bû deselatdarî bû. Û ji ber wê jî bi demê re ew deselatdar gava hilweşa gelek hozê Ereba vegeran cihê xwe. Ereb bûn bûne çînek hikûmdar li welatê Îslamî. Bûne serkirde. Wê demê Ereb ya jî hatina eşîretên Ereb ne ji bo xwe xwedîkirin bû. Ne ji bo debara jiyanê bû ji bo Kurdistanê. Yanî hedefeke wan e siyasî ya din hebû. Ne ji bo xwedîkirina pez bû mesela. Ne ji bo bazirganî bû. Bi Îslamê re supa çêkirin. Yekem bajar ji derveyî welatê Erebî yan ser sînorê wê Kûfe. Kûfe çêkirin û malbat anîn. Di wî demî de erebkirineke diyar rêve diçû. Yanî heta li cem Mûsilê, cem Mûsilê bajarokek nûkird hebû. Rabû navê wê kirin El Hedîse. Wergeran ji Kurdî kirin El Hedîse. Hedîsetul Mûsil e navê wê. Mûsil bi xwe navê wê Rawendan e. Cografiya kevn hezar sal berî niha Erebî tê Rawendan. Hatina Îslamê û eşîretên Ereb ji bo Kurdistanê plankirî bû doktor? Bi plan bû? Yan jî hatineke bi vî rengî yanî bê serûber bû? Na kak plan plan pir plana siyasetê bû yanî ew hatina civakî ket xizmeta hatina siyasî û ya dîn de. Wî wextî siyaseta netewî nebû ya ayînê bû. Yanî ne daîrek dijî Kurd bû lê ayînên dî dirakirin pêşiya xwe. Werim ser mesela hatina Tirkan ji bo Kurdistanê. Tirk çawa kengî hatine Kurdistanê? Ev pir muhim e. Yanî ew Îslam, sîstema împeratoriya Îslamî, dewleta Îslamî gava çêbû, Pir fere bû. Ereba nema karî kontrol bike. Û deselata Ebbasî li Bexda Ereb xwe dijî wê rabûn. Ereb nago em resenin çima destê Ebbasiya dê. Ebbasî lawaz bû. Ebbasiya rabû dergehê Xeresanê vekir. Dergehê Tirkmanistanê û Asya Navîn vekir. Û ji xwe re supa anîn û xelk anîn ji bo bibin alîgirê we. 150 sal piştî Îslamê ji Asya û Xirasanê em nizanin Kurd bûn yan Tirk bûn lê temamî wê wê tuxmin Asyewî bin anîn Reqayê weke polîs ji wan re bikar Demek hat Ebasî simbolîk man û dora wa Tirka hemî sinfên hozên Tirk û Asya navîn girtin. Û Tirkman jî bûn alîgirê we. Piştî dergehê Asya Navîn vebû û gelek herikandina demografî çêbû, hinek hatin rabû ew xwe Ebasî bi xwe sulta deselata Erebî nav rakirin. Demografiya hozên Tirkî û Selcûqî û Tirkmanî derbasî Kurdistanî jî bûn. Melazkirdê de 1072 ez neşaş bim zayînî rabû vêca êdî piştî baş kontrol kirin welatê Erebî Bîzanta Roma dan pêşiya xwe ew jî ji têk birin û welatê Kurda hin bi hin ket destê we de tifaq jî danîn Kurda re ji ber ew jî bêyanî bûn lê esas xwestin Ereba bidin alîkî û serkeftin 1258 Xelîfê Ebasî koçberî koçberî Qahîre bû û hin siwar pêr çûn û gelek ji wan Kurd bû û gelekî mîrnişîna Hekarya got carna tê navkirin Ebasî piştgiriya wan dikirin têkiliyê wan hebûn. Ve ji ber vê yekê jî sîstema dewleta Îslamî dergeh li bo Tirka vekir hatin Iraqê û Sûriye û Kurdistanê. Tu di pirtûka xwe de gotina gelê ji bo Kurdan Gelê cî bi cî bi cîkirî yanî şab rasix. Ew ew gelê bi cîkirî me dît hinkî cihê ji gelê resen. Ev gelê go gelekî kevin. Nêrîna min a yanî heta niha ji kêmayî ve go Kurd miletekî pirreng û koalîsyon in. Ji gelek mileta û berê jî gotina şiûb kurdiyê bi kar hatiye û tewaif kurdiyê bi kar hatiye hezar sal berî niha hingî pir bûn. Ew werîs in. Ew neviyê van miletê kevn in Rojhilata Navîn Toros û Zagrozê, zincîra Toros û Zagrozê. Ji ber vê yekê, ji ber vê yekê hebûna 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 Kurda ne girêdayê bi deselatkî ve. Demê împeratoriya hebûn û berî împeratoriya û jiyana çandiniyê û cotyariyê û koçertiyê dikirin. Ji ber vê yekê jî axa xwe ve girêdayî ne û kulturê wayê cihêkî hebû. Dewlet hatin û împeratorî hatin û mîrnişîn hatin û nifşek hat û çû ew mal cihê xwe. Fem em dibînin ew miletê cîgirtiyê resen jî xurttir e û maye cihê xwe de bi civaka xwe ya pirreng. Gund, gund, bajar, koçerî. Û heta gihiştin dewleta netewî. Heger dewleta xwe ya netewî ava kir yan ava nekir, kes nikarî vî miletê milyonî 50-60 milyon li ser axa xwe ji holê rakê. Taybet gava kulturê xwe bigirê û bi jiyana xwe ya bi axê ve girêdayî. Got bê bigirê ev milet dimînê miletkî cîgirtî xurttir ji dewletê. Ew bûne sebeb ku Kurd tevî van êrişên ku hatine ser Kurdan ewqas êrişên tund rastî êrişên tund hatine. Ev tiştên ku tu dibêjî bûn sedem ku Kurd weke milet netew li ser axa xwe bimînin? Bêguman hemû êrîş şikestin bi rengekî ji renga. Ji ber her çiyakî Kurda deşta wê heye. Niha ev nêrîna rojhilatnasî dibêjin Kurd çiyayî ne ne rast e. Kurd piraniya jiyana xwe li deşta pê kirine lê çiyayê wa heye. Gava êrîş dihatin ser wa divegerane çiyê. Gava ew êrîş diçû dîsa dadiketine deştê. Karîn xwe li gor cografî û topografî ya Kurdistanî û jîngeha wê bi nermayî jiyana xwe berdewam kin û gelekî Kurd gundevanî gundên hezarê sala berî zayînê çêbûyîn Kurdan ava kirine yan jî bapîrên Kurda ava kirine. Kes nikarî jiyana hezarê gundan ji têk bibê. Ji ber vê yekê jî em wek pêşniyar dikin li ser vî babetî civaknas, dîroknas bixebitin ku ev milet ne bi dewleta ve çêbûye. Yanî ne wek bêjin em ê bêjin American Nation, miletê Emerîkî dewleta Emerîkî çêkiriye yan miletên Fransî rêbazek wê hebû yan yê Brîtanî yan jî ê Türk mesela miletekî çêkiriye. Xuya ye dîroka wî. Miletê Kurd miletekî heye. Berî ser axa xwe. Ser axa xwe berî dewletê heye û ji ber vê jî ku lêkolîn bibe mirov karê cara wî jî bi rengekî ji renga bibîne. Belê. Doktor tu hinek alî hinek kes dibîsim car car meselen zêde behsa wê yekê nakin ku beşekî Kurdistanê Sûriyê jî heye yan jî li wê derê jî Kurdistan heye. Naynin ziman zêde yanî Kurd hene okey tamam lê axa Kurdistanê li wir tune. Ev pirtûka te wê ji bo wan kesan bibe alîkar ku bi rastî li Sûriyê jî beşekî Kurdistanê heye yan jî beşekî Kurdistanê di bin destê Sûriyê de ye. Parçeyê Kurdistana Sûriyê rastiyek dîrokî ye, rastiyek cografî ye, rastiyek demografî ye û kî siyasetmedar li ser ava dike, ser ava nake, keyfa xwe ye lê gerek e programên siyasî li ser bingehê zanistî bên avakirin. Doktor gelekî spas, mala te ava. Spas ji bo ji bo vê berhemê bi rastî hûn dibînin. Ev pirtûka Doktor Azad Elî nivîsandiye Kurdistana Osmanî di navbera du dewletên Sûrî Sûrî û Iraqê de destê te sabe doktor. Spas ku te ev pirtûk nivîsand dokumenteke, belgeyeke dîrokî. Spas ku tu bûyî mîvanê min. Gelekî spas. Ji bo te jî, ji bo Rûdaw jî mala we ava Rûdaw. Gelekî spas. Te her evî. Temaşevanên hêja spas ji bo we jî we heta niha temaşe kir. Heta hevpeyvîneke din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.